Werin vê milê vê. Çawa ji bo vê axê di nav vê şoreşê de ez ji bo me wateyekî wê bi mane heye. Yani em weke weke hêz weke YPG jî vê alî de me xwest em wan bibînin bi rastî. Em jî dizanin êrişekî xedar çêbû li ser welatê me. Esas ev êriş li ser gelê Kurd hemûyê hate çêkirin. Tenê ji bo şoreşa Rojava nîn, çunke şoreşa Rojava hêviya hemû gelê Kurd e. Û me meşa li Silêmaniyê dû dît bi rastî em pir zêde me pê heyecanek mezin girt. Yanî gel hemû li ser piya bû. Belkî yek ji meşên di Kurdistanê de a herî mezin bû. Û eva em gelek kêfxweş kirin. Zêdetir me bi îrade dikir, him di têkoşînê de em xurttir gav biavêjin. Wek YPG jî silavê hevala hebûn, me nikarî em hemûya bînin, hema hemî çepera danin. Him fermandariyê me, him şervanê me, hemû silavê wan ji we re hebûn. Em bawer in hatina we li vir jî cihê kêfxweşiyê wê bibe sebebekî ku hûn him ji Başûrê Kurdistanê him ji welatê din re vê rastiya têkoşînê bidin nasîn. Em bi xêr hatina we dikin. Zor spas.